Her ji demê bûye serok Donald Trump helwîsteka nerm derbarey wan kesan nîşan daye ewên her ji demê zarokiyê bi neqanûnî hatîne Amerîka û bi biryareka nasyar bi navê DACA hatîne parastin. Em dê dilekê mezin nîşa wan bidin. Pirsa ewên DACA wan diparêze zor zehmet e. Trump û zor komarî bawer dikin programê serdemê Obama yê nasyar bi DACA neqanûnî ye ji ber ku bê kongresî bû û wahiye îro serok biryara Obamayê pelweşînetin ku nizîkê 800,000 koçberên li jêr wê biryarê wahiye bêne derkirin. Ez wekû parêzer wekû kesek li jêr biryara DACA wa heye destûra parêzeriyê û destûra karî ji min bisînin. Kongres dikarit qanûnekê bo parastina koçberan pesend bikit û çaverê dête kirin Serok Trump bû 6 mehan paş bêxit da kongres li ser qanûnekê qayil bit. Lê Profesor David Abraham bi riya Skypeê got li aliyê siyasî biryareke wiha bitirse. 800,000 kes hene nîveka wan li Texas û Kaliforniya ne, piraniya wan kesên berhemhêner in, perwerdeyeka baş hene, tevlî leşkeriyê bûne, jiyaneka bêkêşe hene û jiyana wan zelal e. Ev pêngava rêxweşkere bû cudabûnekê û şerekî diyê siyasî li Washington ku vê carê wê bandoreka mezin bi ser hezara xurtên koçber li seranserî Amerîka biket.